Merheba hevalno û bi xêr hatin qanala me. Em ê îro xwarineka ji herêma Mêrdînê çêbikin. Navê xwarina me firkiye ye. Werin em dest bi xwarina xwe bikin. Belê hevalno em bi îfterkê xwe dest pê bikin. Em ê bi îfterka wisa bikine di şeq û ev sîskê navê. Em ê wan jê derxînin. Em naxwazin ev tê de bimînin. Hinek ji waneka tal in. Ji ber ku xwarina me ji tal nê. Ger ku wisa mezin bin hûn dikarin bikine di şeqa jî. Me nîv kîlo biîfterk bikaranî, nîv kîlo bes e ji xwarinê re. Biîfterkê xwe hûr kir, îdî em ê wan deynine ser agir bikelînin. Nîv qevdik jî pîvazê me şîn hebû em ê wan jî hûr bikin. Di heb jî dolmikê me hene mêwan jî hûr bikin. Em sa ser û binê neke jê bikin û qaçirê wî serê rakin. Bir de em ê dolmikê xwe hûr bikin. Singeka me mirîşkê hebû em ê wî jî hûr bikin. Eseriya vê xwarinê bi goştê sor çêdibe. Hûn dikarin goştê sor çêbikin, hûn dikarin goştê mengenekirî yanî ê qîmekirî hûn çêbikin, bi singa mirîşkê çêbikin. Me îro bi singa mirîşkê çêkir daha sivik tê. Ne zav zêde gir, ne zav jî zêde hûr em ê hûr bikin goştê xwe. Belê hevalno vega me tava xwe danî ser agir, binê wî pê xist, em ê vega êdî singa mirîşkê bixine navê û em ê hinekî wisa bipijînin. Bila ava xwe berde. Vega hinek goştê me ava xwe çikande nava xwe, em ê hinek zeyt bixine navê û em ê biqelînin. Goştê me wane qeliya ji pîvazê xwe şîn jî bixine navê. Em ê wan jî li hev bixin qelînin. Baharatê xwe jî em ê bixine navê. Kevçiyek bîbera reş, kevçiyek kîmyon, kevçiyekî xwarinê hinek kêmtir jî xuya xwe em ê bixine navê. Baharat li goriya daxwaziya dilê wan e hûn dikarin hinekî din ê jî bixine navê, catirî, bîbera sor îca li goriya daxwaziya dilê we ye. Li serkê me jî keliya bûn û me wan jî dapalan em ê wan jî bixine navê, em ê wan jî li hev bixin hinekî wisa. Em ê wisa li hev bixin weka 4-5 deqa em ê van jî biqelînin. Em ê vê jî domikê xwe bixine serê. Em ê van jî li hev bikin, van jî weka du deqa biqelînin. Em ê vê jî ava xwe bixine serê. Ava me ser keve bes e. Îdî em ê bisekinin heta bikele, piştî keliya em ê binê wî kêm bikin heta bipije. Belê hevalno xwarina me hazir e, 20 deqeyê de pijiya. Ger ku we xwarina me ecibandin be, ji kerema xwe ji me re bibine abone, laykekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlih e. Saet û noşîcan be ji we re, dem baş we hemiya re.